Nexweş me direwandin. Taban ev 4-5 sal in kar û xebatên xwe li herêma Şehbayê em didomînin, pêşkêşî koçberên Efrînê dikin. Her wiha di milê tenduristî de dibe, di milê îxasî de dibe. Taban ev niha em ketine demsala bistanê, rewş xuya ye, mazû derbasî herêma Şehba nebûye ji ber dûrpêçê ku ser herêmê çêbûye. Taban ev jî hiştiye ku pirsgirêkên cidî derkevin holê. Em bêjin demekê kerebe li ser gel hemî qut bû. Her wiha pê re yanê nexweşxaneyên ku di hundir herêma Şehbayê de hene gihîştin astekê ku yê werin sikinandin ji ber tinebûna mazûtê û yanê jeneratörên kerebê neyên bêxistin ji ber tinebûna mazûtê. Taban qederek derbasî herêma Şehbayê bû lê ew dîsa têrê nake yanê anca ku em bêjin firin in, nexweşxane ne, muweldeyên kerebê ne ku karibin kar bînin ji bo milet. Ev jî taban dihêlê ku di pêşerojê de pirsgirêkin yanî nexweşiyên giran yê derkevin bi taybet ji bo zarokan. Yanî em bêjin kesê ku bi emir mezin dikarin ku parastina xwe bikin mesela em bêjin di bin betaniyan de rûnin xwe biparêzin ji sermayê lê ema zarok tu nikanî bigirê dê. Taybetmendiyê zarok ku derkevê, bilivê, bilîzê yanî taqetik wî heye gerek derxê. Taban di rewşekî dinya sar de û wek me qal kiriye wesayel tedfîe tune ne, ev jî bêlê ku helbet nexweşin ê zaroka di demê pêş de yê pir derkevin. Em bên iltihab qesebat dibe, serma dibe, reşehe işte yanî ev bi giştî jî pirsgirêk e bi rastî. Yanî em weke Hêva Sor ji destpêka koçberiyê miletê Efrînê heyanî a niha de em karê xwe di hundir heft nuqteyên tibî de em pêşkêşî gel dikin. Her wiha nuqta me yê li kampa Berxwedan, yek li kampa Serdemê, li bajarokê Ehdes, li Ehrezê, li Tirifet, li Zaretê, li Birçqosê. Taban xedemetên ku tên qedimandin di hundir vê nuqta no de dermanî muzmên tê qedimandin. Em bêjin şekir e, text e, kesê ku bi dil nexweş in. Her wiha hebên leşmaniya tên heqinkirin di hundir nuqtayên me yên tibî de. Yê din jî yanî wek karekî rûtînî em bêjin dixtor jî hene sibê saet 9 heyanî saet 2 sisê dixtor muayenê xwe dikin. Lê yanî wek karê me yê Hêva Sor di milê tenduristî de di vê demê dawiyê de pir tengav bûye. Ev jî ji ber tinebûna dermên yanî dermanî muzmên bi şeklekî kafî temam em nikarin bi gelê ku di herêmê din ji ber têrê nake yanî hejmar û kemiyê ku derman tê têrî kemiyê ku tê xwestin nake. Rastî ev jî dibe yanî pirsgirêk û asteng li hember karê me. Em li vir in heftem em bangawaziyê xwe nîşan dikin. Yanî li vê derê gelekî koçber li vir jiyan dike, gelekî ku erdê xwe, malê xwe hiştiye di bin çadira de qebûl kirine ku vegerekî wan ji bajarê wan re ji bajarokê wan ê Efrînê re çêbibe. Lê rojane dem diçe hertir dûrpêç, hertim yanî êş û muanet li ser vî gelî giran dibe. Em jî wek Heyva Sor ya Kurd em jî vir banga xwe dikin ji saziyên mirovahî, ji munazametên însanî re kesên ku xwe di mecalî însaniyetê de dibînin ku kar dikin ku berê xwe bidin Şehbayê. Ev li vê derê koçber hene, pêwîstiyên wan yê zistanê ji wan re hene. Yanî pêwîstiyên me wek karmendên tenduristiyê bi derman heye, bi ambulansa heye. Em jî bangawaziyê xwe di rêya we re dikin ka ku dinya alem berê xwe bide gelê Şehbayê li vê derê. Ketî rewşê zivistanê, zivistanê pir sar e, zarok pir nexweş dibin, însanî temen mezin pir nexweş dibe. Em jî serlêdanê Hêva Sor ya Kurdî dikin. Yani ew qas tiştê ku ji destê Hêva Sor Kurdî derdikeve dike yani na qesrînê dermanî hey dide û ê tune jî yani tune ye lûme ji milet nabin yani em bibin nebin zivistan e û dinya sar e.